Dîsa ji nû bê hale dil, saqî werîn cama zucac. Muştaqê xemra ale dil, lê xweş anîye bit mezac. Saqî godê meh weş bitin, ka gul ji şeva reş bitin, qerqef bila atêş bitin, em dê bi wê dilkin îlac. Da em bi wê dil hey bikin, pêsîne dax û key bikin. Sedmenzila bê tey bikin, ew dî di sîra kit rewac. Bi nûr û narê muhbetê, bi neqş û sun'a qudretê, naçin meqamê wesletê, nûrun lena welleylu dac. Ev narê sî qala dil e, daim li wê qala dil e, newroz û ser sala dil e, wext hilêtin ev sîrac. Heta bi nûra badeyî, rengîn nekî sucadeyî, dûrî ji wê şehzadeyî, durdaneya gerden ji ac, durdaneya gerden bilor, rîhan ji ser werdên di cor, hey hey bi mestê têne dor, xala lenik ferqê bi tac, Mihra te pir ebter kirîn, xalan ji ber biskan derîn, zulfa muselesel enberîn, çînçîn ji çînê tê teac, tenha ne Kurdistan didin, Şîraz û Yeng û Wan didin, her yek li ser çava didin, ji Esfehan têtin xerac, çavên belek qewsên helek, çerx û felek xalib melek, fî hubbiha umrî delek, Welhubbu yecrî fî ucac, şahid hezar reng xemilîn, reqs û sema pê kemilîn, îro mela em seddilîn, saqî werîn cama zucac. Ev ev ana di gelek ciya di zimanê geleka jê dike ê dibê Newroz nekevne, gotina Kurdistan tune bû. Qala xwe bidêne. Ew bi xwe qala Newrozê dike. Rast e? Baş. Belê mamoste. Hoban êvar baş û çawa ne Saz Elî? Hoban ser serê min, ser çavê min. Silav û rêz ji te re. Sax bê, silav û rêz ji te re jî. Dange ji te re ser vê bernama sibehî û da û da û lal, da û lal, delal. Zor spas. Em li te gudarî dikin ez û û camêra temaşevana û canika jî. Spas dikim memnûn im. Ez ê ser ve her du gotina ez ê ez ê tesîla wa tesîla wanê. Kas te bi naskirin bidim? Kas. Reseniya wa yê kurmancî ez ê bidime xuyanî ez ê naşe bikim wilo şîrov bikim wilo zende bikim got çawa gelkî wilo besît in yanî ne. Ê ê mamoste can mamoste can ez te bi naskirin bidim ji bo camêra nas bikin bê xwediyê te dît ku kurd dibên nan bid nan pêje û bera nêviyê nan here ne? Kerem ke Saz Elî. Yasir Ilyas macistêr di zimanê erebî dibêreyî têmek zimanê erebî baş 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 nas dike û anha camêr wê ji me re bipeyive li ser vê gotin her du gotinana. Fermo ki mamoste. Spas spas Saz Elî. Ya ferqê ew nê gelekî besît e yanî ferq ji ferakê hatiye. Wextê ferehî di neqeba du tişta de hebe yanî dûrî hev in ew nê ferq e ew nê ferak e ferak kurmancî. Fireh yanî fireh. Fereh bes ew ew e û gê bi talî ve tê ji bo bibê yanî adjektif çêdike sifa çêdike bi kurmancî ferag e. Berê ew bi xwe ferag e bes bêje di zimanê me yî yanî yanî zimanê me yî niha de dibê ferak yanî bi kaf tê bêhtir ji gê ji ber ku gê me hecirandiye yanî gê li ba me wilo zêdebûn nemaye berê di pehlewî de pir bû yanî bes niha kêm bûye. Kaf dewsayê girtiye. Ew nê ferak e yanî wextê ku niha ferq di neqeba dî tişta de hebe yanî gelekî dûrî hev yanî ferahî gelek di neqeba we de heye kurdiya wê ne dibê ferak, ferak. Ferak. Belê. Xuya ye yanî wextê niha min şîrov kir gerek li ber ketibê kişawa Belê. Belê. Lê te dît yanî ereb qaf dixine dewsa gê û kê de yanî di bala xwe diyê de. Erê ew li gor ji ber ku taybet gel ji xwe li cem wan tune. Erê ew nê a bi wî rengî terîb dikin te dî. Te dî terîb li ba xurt bû nizamê xwe serfî çêkirin di medreseyek li Musilê çêbû, li Kûfa çêbû, li Bexdayê çêbû. Di qernê şeş yanî şeşa hefta ê mîladî de dest pê kirin. Hemû tişt terîb kirin tu bi xwe zanî yanî tu ekîd ser te re çi wa. Rast. Ha. Ya dî gotina ferax vêca ew ne ji tu gotina hatiye ji ferax hatiye vêca ew jî ew jî ferax e yanî ferax ferax. Fer. Fer û ax. Fer û çi? Fer û ax. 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 A. Ê ka ka dibi çi? Ji me şîrove bik. Ji ve her du gotine hatiye. Ew jî ji ferebûnê hatiye, ji ferê hatiye yanî yanî ji ji rê hatiye. Heta gotina rê ketiye îngilîzî de bûa room, bûa area yanî di îngilîzî de. A. Ew ji ji rê ye yanî rê ax e, ferax e. Ew jî mesahe ye yanî heta gotina mesahe kurmanciyê di avista de ye yanî mesa mesa û mastir heta em dibêjin mastir yanî mesahe wê bêhtir e ji mas hatiye masa di avista de mesahe ye. Erê dêmek ma ana dibêjin mêsê dêmek mêsê jî ji wê hatî. Niha em kurmancî dibêjin filan tişt ji filan tiştî mastir e ne wilo? E. Yanî mesaha wê bêhtir e yanî Belê. mas, mas. Belê. Masa. A. Masa û masaha aslen mesahe ye, kurmanciyê di avista de ye. Ê Elmana jî ji wan birî viya wê. A. Mesaha, Size pîvandin. yanî bi îngilîzî tê size yanî ew nê. A. Masa, masa di avista de mesahe ye, size e yanî. A. Yanî em çilo diştexilin em kurmancî diştexilin bi rastî yanî ê bala xwe nedê ji ber ferq heye di naqaba dengê erebî de û dengê kurmancî de bes hingî em erebî dixwênin î de ew gotinê erebî ser me re diçin di ber çavê me re diçin û tên û em bala xwe nadê de ku kurmancî ji ber ku em ji zincîra xwe veqetane yanî zincîra me a ku me bi zimanê pehlewî vegirêtê a ku me bi zimanê me avistanî vegirêtê yanî ew kultur em jê em em jê veqetahane Ji loma jî ew hisê me, hestê me, sensê me bi kurmancî naşixulin yanî naşixulin. Rast e wek wek berrî, berrî. Yan ez karim gelek nimûna bênim yanî meselen gotina ruxsat a di erebî de. Belkî ê nizanibê ev gotin her roj ber ber yekî re diçe û tê bes mo bala xwe natê de ku kurmancî ye. Bes kurmancîya gelkî xweş û asan e. Ew bi xwe rêxwest e yanî. Wextê tu rê dixwazî ji tiştekî re Tu permission divê yanî, tu izin divê yanî. Ha. Belê na gotina kurdî reseni ve ya pehlewiyê. Ha. Rêxwestin yanî. A a ruxse ruxse ji pehlewiyetê hatiyê. Û pêrêz Amîdî ji ter dibê yanî firk firk mutebaid. Erê pêrêz wek diranê dûrî hev e. Lê diranî firk e. He. Ala xwe dê tilyam dir nav diranê. Belê mamoste, berrî jî berrî berrî. Mane berrî ereb dibên yani el berrîya û tiştê wilo ew bi xwe hatî gelkî hesan e. Kurdo divê ki tu nas biki navê berrî yê. Berrî çi yê? Ber riyê yî ber riyê. Mam nabên mam nabên dendikê ber berrîya. Yan berberro. Avista de ye ev ev cezir di avista de ye bera. Mana heta niha heta niha yanî yanî ehlê me Qamişlo dibêjin bera wî da ne lo. Belê. Yanî ev cezir hemû yek e yanî yanî bera wî da derva ya, çola, dera dûr a, dahiya bajar a, dahiya şehrê ye meselen yanî ew nê ew ev cezir tev di avista de ya. Heta niha ehlê me Qamişlo dibêjin bera wî da yanî. Yani berra wî da êm dibêjin. A berra wî da yanî ew dûr xiste û avête dera dûr ew ew dera got dibêjê weke meselen dera got çol bê yanî. A yanî ew gelkî dûr xist yanî ew terd kir yanî ew avêta ji nav ji nav yanî manîşinê derxist yanî manîşin dera îqametê yanî manîşt manîşt yanî ji rûniştinê ye yanî ji îqametê ye manîşt ji dera manîşinê derxist ji nav xelkê derxist avête dera vala dera çol yanî. A. Rast. Ew nid avista de ye bara, bara. Ha. Rast em jî tê berriyê berberro, berberro tê yanî dara berberro em bêjin a dendik jê, dendik jê derdikevin. Dendikê em dibên dendikê berberriya. Yanî ber rî. Ew felsefa wê jî ew jî ji kurmancî hatiye û ereba jî wextê got têrgeman kirin û têrgeman jî kurmancî wextê têr Wextê têr go mane kirin ew lê ew jî wa jî go dewar şemis û ebad şemis û berberoye berê xwe tê tavikê yanî berbero. Eynê. Têrgemanî jî ez hatime serê di nav ştexaliya min de hat. Têrgemanî têr e û têr ev hemû kurmanciyê ketiye îngilîzî de bo translate. Translate têr e yanî têr e yanî min xîlalî through yanî bil îngilîzî. Têr go mana mana ji ber ku gotina mana manayê maneye gotina mana. Eslê kurmancî ye mana ketiye îngilîzî de bo meaning. 100% kurdî ye mane. A ketiye îngilîzî de bo meaning. Î de vê talî erebe hat ew jî birin ji ber niha tu vegerê Yani tu vegerê tu helbestê ereba bixwênî yani helbestê way kevn nînin wextê ereb hatine Iraqê zêdeyî 10,000 15,000 gotinê wan nebûn. Kesê ku ji beyabanê tê hedaret heta gotina hedaret ne erebî ye. Kesê ji beyabanê tê beyaban hedaret lê çê nabê. Rast. Gotina hedaret gotinê hedaretê û bajariyê hemû ji avê hatine yani dera ku av lê hebê manî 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 jî lê çê dibê. Ji ber wilo gotinê bajara û ê hedaretê û ê îqametê hemû ji avê hatine û ev nê di felsefa me yî kurdî de ye, di felsefa evistanî de ye, di felsefa zertiştî de ye. Wextê tu dibêjê Amed, Amed ji avê hatiye, hemû ma ye. Ma di Avista de av e. Ma di Avista de av e. Wextê tu dibêjê Amed, wextê tu dibêjê Mada, Mîdî, hemû ji avê hatiye. Wextê bi îngilîzî tê accommodation meselen. Wextê tu tê gotina hedaret, heta gotina hedaret eslê wê Hind û Ewropiyê gotin Îranî ye. Ji Hêdro hatiye. Hêdro ava, Hêdro dera, Hêdro di Sansekrîtî de odre ye. Odre bûye Hêdro di Yûnanî de. Odre wextê nebê xelk jî nikarin rûnin. Wextê ku nerûnin ziman û tişt û mişt ew jî çênabin yanî. Ew Hêdro di kurmancî de di zimanê me de maye wextê tu dibêjê meselen av hedirî. Wextê ku hedirî eslen wextê av hebe tu heya xwe di derê de çêdikî. Yani yani te wextê ku niha dereke ku av lê hebê tu tê heya xwe tê de çêdikî. Heya xwe wicûda xwe yanî bi kurmancî. Ji ber wilo gotina hêdro û odira di kurmancî de tu heya tu heya xwe di derekê de çêdikî ew hedareta ew nî. Ew heydereta heyderet ji ber gotina heyder û heyder ne erebî ye. Tu heyderiyê dikî yanî tu hazir dibî. Yanî tu hatî wê derî. Tu heya xwe di wê derî de çêkir. Ew heydereta ew nî. Ew ew nêz îşê wê ji gotina hay hay hebe hayê te an tîbah yanî hayê te ji vî hawî hebe dibe mamoste ya sir. Ew ha vê ca intîbaha ew nê vê ca ha. Ew hezer e hezer û intîbaha yanî. Yanî yanî Ya hezer gotina hezer aslan ya erebî got yanî ji ha zerd ji ha zerd hatiye. Zered zered di avista û palewiyê wa de dir'e dir'e. Berê jîn û jiyan hemû şer bû. Wextê tu bêjî hezera xwe bike yanî te ew dir'ê laşê xwe daniye ji bo tu derba xiyanetê nexwê bi xençerekê bi şûrekî bi tiştekî. Ew hezer e ew nê. Di îngilîzî de ketiye îngilîzî de bûye hazard yanî xeter. Te bala xwe dayî de. Yanî niha gotinê me kurmancî ku ê îqametê ê hedaretê hemû ji avê hatine yanî. Tev de mesela niha dibêjê Mîdya mesela ji avê hatiye mesela Amed ji avê hatiye Abad Abadan hemû ji avê hatiye. Mamoste bibûre bibûre Amed Amed li gor ji xwe lêkolîner Muştaq Seyexan di zimanê pehlewî de ji xwe karsaz e. Dibê Amed, Amedişim. Amedişim yanî hatin, elmecî. Bizabit, bizabit pehlewî de medene, medene yanî hat, to come yanî tercemeyê bi qebilê daniye to come bi îngilîzî. To come, e. Meden û ameden yanî hat yanî rûnişt yanî cihê xwe çêkir. Ji ber ku av nebê ma ma daimen ma di gotinê de ye. Ku ma nebê li derekê tu nikarî mayînê bikî. Gotina ma yanî stay bi îngilîzî yanî îqamet yanî. Ji ber wilo gotina ma ya avê û ma ya ino ma ji manînê ino tu bimênê her du di kurmancî de pevê girêdayî ne. Ev felsefeke gelkî kûr e di kurmancî de. Di kurdî de mebesta te mamoste bi kurdî xelkê me soran dixeyidin ha soran û kelhor û û zaza dibê bêjin kurdî nebêjin kurmancî dilê xwe dilê xwe digirin. Heta wextê ku yani qusûrê efû ke wextê camêrê ereba hatin di qernê heftayê mîladî de yaw ma gotina vexwarina avê li ba wan nebû av li cem wan nebû yaw gotina vexwarinê ya şerîbe ya di erebî de kurmancî ye eslen ji ber ku Ava ku ne şor bê em bi kurmanc dibêjinê de ava şêrîn, ab şêrîn û ava şêrîn em dibêjinê de em dibêjinê de şerab, şerab. Ava şêrîn em dibêjinê de şerab bi kurmancî. Ava şor em dibêjinê de şor ab bo şorbe na. Te bala xwe dayî de. Ji ber wê wextê tu bi erebî bêjî şerîbe ya û şerîbe hemû cezrekî kurmancî ye. Gotinê ê gotinê me kurdî ê îranî ne yanî ê îran. Bes. Ti eleqê ti ti eleqê zimanê semîtîkî ê erebî jê nîne Bise kulîyetî bise ye. mamoste ji kerema te deqakê deqakê. Yek xulek yek xulek. Erê te qala avê kir ez tî bûm. Yek. Û welleh ez ê çixarakê jî vexwim ê te fermok va deng tê tu bipeyîv wek xelkê Qamişlo dên tu biştexil ta go ez werim. Baş ê? Ser serê min, ser çavê E min te herî ku derî Ustaz Elî? Ez ê bis herim avê vexwim. De xêr e kerem ke. Û ez ê çixarakê jî vexwim. Ay ay zê çim çek av vexwim. Na na ê te tê bi ê te tu ne dernakeve bi rûyê xwe ê te tu dipeyîve tu diştexile tê tê ji camê re bipeyîve ji wan re şîrove bik. Ne muşkile ye. E wan re be. Heya stê. Yalla. Erê ez yanî me behsa Amedbûnê kir yanî çawa însan Amed dibê tê cihekî cihê xwe çê dikê dirûnê wextê ku av li wî çiye bê wextê av lê nebê hedaret çê nabê yanî ziman çê nabê Şanû çênabê, mêjo çê yanî wêj çênabê, helbest çênabê, fikrê hesabî çênabê, fikrê fîzîkî çênabê, ê kemîstrî çênabê, ti tişt çênabê yanî ku av nebê. Ji ber av divê divê av hebê heta ku milet rûnin, heta ku bajar çêbin, heta ku gund çêbin, heta ku şar çêbin. Ti derket heta ku îde memleket çêbê ji wa bajara û ji wa gunda yanî. Ê te yanî dera ku beyaban bê ew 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 derfet lê çê nabe ku dewlet û memleket çê bê û ku nîzam û qanûn lê çê bê yanî yanî dadistanî lê çê bê yanî dadwerî lê çê bê ew tişt çê nabe yanî ji ber her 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 eşîrekî bi zimanekî bi lehcekî diştexilê her eşîrekî zeîmekî wê heye dera ku beyaban bê Tumûhê tumûhê xelkê xelkê ku li wan beyabane dijîn ku çawa ê her yek ji wanê êrîşî êdî bike ji bo xatirê karibê pîrekê wî bibe û malê wî bibe û silahê wî bibe û çekê wî bibe û ji xwe re bifiroşe ji xwe re yanî pê çend roja zêdetir sax bimênê. Ma ê ku êmî wî nebe ê ku êmî wî heyfekê û ê ku êmî wî sibe û ê heyfa werê nebê û ê sala werê nebê û enbarê genim û ca û êm li balê nebin û yanî yanî wê wê çawa rehetî pêr çêbê ku rûnê îde meselen yanî afirandinê bikê meselen yanî yanî mezrandinê bikê yanî. Yanî çawa meselen tişta nûheşîn bike yanî meselen çawa yanî bifikire yanî ya ya gotina vê mana û vê kara di avista de ne. Vê kar û vê man wextê ku li halê xwe xwe tê alîkî û difikirê. Ji bo homano hatiye. Bo homano melakê eqlê melakê eqlê ê salih bû ê ku ser Zeredeşt peyad bû. Ew vo homano bû. Vo ho û ho mana wê tê wêl yanî qenc di avista de. Bi sedê gotinê me de ew gotin maye. Heta homen homen di kurmancî de yanî xwediyê exlaqî xweş e yanî însankî xelûq e yanî. Ew ketiye îngilîzî de bûye human yanî. Yanî em ê çi bêjin yanî gelek tişt hene ku em ho ser biştexilê, ku em ho ser re biaxivê yanî Yanî hûn zanî ji ku baweriyê de niha Kemal Lebawanî ev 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 pêleke derdikeve wê aslîsiya xwe yî genî ew aslîsiya xwe yî lewitî yanî ez nizanim ew kesê ku bi hezarên sala empire çêkirine li minteqê û ez nizanim yanî bi rastiyek yek aciz dibe yanî. Behsa çîroka Adem dike û dibê em xwediyê Adem in. Ya û tu xwediyê Adem î, me çîroka Adem çêkiriye yanî me ol û ayîn û dên ji xelkê re anî berî hemû kesî hê fileh nebûn dinyayê de, hê cihû nebûn, hê misilman nebûn. Ew li ku dê bûn û ême ew çend hezar sal bû împeratoriyê me hebûn, felsefa me hebû, medresa Cundîsabûr hebû ew 500 sal bû. Heme heme yanî datay data dinyayê û zanta dinyayê dihatin ji hemû derê dinyayê dihatine ba me. Yaw sixêfa dikine mag û mogan û macûs û mena wê fêm nakin. Yanî sixêfa dikine ola û dîna û ayîna yanî îhtîram cem wan nîne yanî. Fêm nakin mena mecûs çi ye sixêfa dikine mecûsa. Hezar sual ji wan divê heta ku bigine mistewa mecûsa. Gotina ya û mecûs sembola ezemetê bûn dinyayê de. Tetiya îngilîzî de wextê tu muxataba Melîka Brîtanya dikê tu dibêjiyê de Your Majesty, Majesty ji mecûs hatiye. Ya û fihêt nakin navê mecûs kirine wa kiriye navek ji navê xwedayê xwe ê 99 ê ku wa çêkirina dibêje El Mecîd ji mecûs hatiye, ji mecûs hatiye fihêt nakin ji ber ku fêm nakin nizanin çi diştexilin yanî. Nizanin çi diştexilin. Ya megene ji mogane hatiye. Yani yani me yani magnificent ya gotina azîm ji mogana û macosa hatiye yani. Ez nizanim çi dibêjin. Gotina mecîd û mecîd ji magosa hatiye yani. Bes ew nizanim çi dibêjin. Behsa Adem dike Kemalê Lebewanî dibêje em selîl û sulaleta Adem û zam çi ya û me ev çîrok çêkiriye û niha hatine û xwe ser serê me dibînin. Ya û dehm û dem û Adem hemû me çêkiriye ev mesela. Ya aswatin ziman hemû aswatin her avista wextê ku Big Bang çêbû dinya Big Bang çêbû inficar azîm çêbû dinyayê de ew kurmanca di avista de navê kira dum ew dummenî dinyayê ket ji ber wilo zemen time navê bû dem kurmancî de ya felsefeke gelekî kûr e. Wextê dummenî ket ew teqaniya pêşî çêbû dinya kwan hemû Xwedê ava kirin ew dummenî bû ji ber wilo ji ber wilo avistaniya zerdeştiya navê time a got deme navê hêna keta avis keta îngilîzî de bû time time ew deme bû time. Îda ew dem ew dem dam di avista de Xwedê ye dam. Dam Xwedê. Dehm yek yek membera yek endame ji endamê komîna mujtemeê mutedeyîn ê Zeredeştî. Dehm dehm dehm. Ew dibê Adem û nizam çi fêm nakin Adem çi hatiye. Wextê tu dibêjê dem yani dijiya wêna çi ye yani dijiya dem. Dijiya dem Adem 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 a got erebî de bo Adem. Ya ev a sewta a ya ku ew weke fethê tê pêşa gotina de ev nê mutewatir e qewaidê zimanê pehlewî vê avistanî de ew nefî ye nefî. Nefî ye wextê ku a tê pêşa gotin di nefî yani tu dibêjê dem wextê ku ew inficara mezin çêbû ekwan hemû çêbûn ew kurmancê navê kira dem. Bû dem dumênî çêbû bû dem û fikirîn kurmanc in ku berî ku ew dem çêbê wextê ku demê yani time yani wext dest pê kir ew çi bû ew nê navê kirin Adem yani Edem yani ya gotin Edem tev de kurmancî te tehliqê fikrê û felsefa ereba jî nîne û te fikr û felsefa ji beyabana wa çem wanî derneketî ma yani tev ji ihtirama min ji ware ye. Ez hatim mamoste ez hatim. Camêr dibêje parêz dibê ji te re dibê xalo xwezî dikaribe komenta bixwîne û dawiyê berdewam bike nikare. Xalo ji ber ku WhatsApp ji min lêxistiye nikare komentê we bibîne. Ew nabîne. Yani ew hatine niha dibêjin me felsefek çi kiriye wextê ez têm gotinê erebî hemûkî istiqra dikim û teqesî dikim û her gotineke erebî du gotinê kurmancî tê de ne manaya kê ji kê biriye? Wextê ev zimanê erebî niha wextê ku em dixwînin û em dîrase dikin em hêna istintacekê hên û ev ziman deqekê ser qemçika zimanê kurdî paye nebûwa. Yani ne di siyaqekî tarîxî musteqil de çêbû ev ziman. Ava nebû di siyaqekî tarîxî musteqil de. Bixwîn parêz parêz gotina te bi şekir be mamoste parêz bixwîn bixwîn xweşik xwe miqate bû ji min re nebê çar dem geraz bi rê de me bixwîn tawiyê min telîfonî hev bikin û ji bo te karê xwe çêbike. Ha ciwan delîl bû ji te re jî şev baş silav û rêz ji te re ji xwe te te peyivî ê baş mamoste ez çend xeleka Doktor Mêdî re derketim û bi bi Muştaq Seyexan re jî mamoste re jî kurdên te kurdên te geleka ji wan gotin ku Elî Mehdî Kakaî û Camo wele hîna hîna bi hinera te nehisiyabûn ji ber ku ê te di deh qata li me gotina vedigerîn û tu dike ê kurdî ev em sûcdar kirin ku hûn gotinê erebî hemû dikin gotinê kurdî kurda ha dev ji ereba û musteeriba berde dev ji wan berde ez qala kurda dikim fermok. Ji vir dibêje Saz Elî? E e ez ter dibêjim ez dibêm êrîşî min kirin kurda êrîşî min kir. Ya ez yanî ez gelkî diesifim go em ji xwe hes nakin û em bi çavekî biçûçik li xwe dimeyzênin. Ya me nav li xelkê kirine. Xelk niha hatine dibêje hûn tune ne, hûn nînin, hûn çi ne, hûn ji ku hatine ji me re bêjin hûn ji kengî ve li ba dane. Ya û li vayê halo nehsênin tarîxê bi çavê wa, bi nerîna wa, bi viya wa, bi şowa wanê nebînin, nemeyzênin. Lê yanî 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 xebtê û lêkolînê bi çavê wa û bi çavê wa û nerînê wa nekin yanî ji ber derewa dikin ya û di felsefa diristê û diroxê, dirox ya û ev felsefeke gelekî mezin e. Ew de di her du gotina de ne ji eslê gotina ne. Dirist û dirox ya û rox tenê derewa û û rast li halê xwe ye û rox li halê xwe ye. Dirist û dirox ew ne yanî fi'l sehîh و ya dî ewa got murawege bike derewa bike yanî fi'l fi'l murawaga fi'l kedib yanî. Ji ber rox kurmancî de derewa û rast rast e wer right îngilîzî de. Ew dê yanî fi'l fi'l emel yanî. Wextê ez niha zimanê kurmancî dixwînim ez zanim ku ev dê kurmancî de heye manayê fi'l e. Ez dibêjim ez dê xum yanî ana ef'al emel el-ekl ez dê xum. Ez dê rabim yani ana aqum bi'amel el-nuhud yani. Dê ewa ku ketiye îngilîzî de bûye do û doing. Ew di kurmancî de ye û berî 4000 sal kurmancî de ye ew dê. Wextê tu dibêjê dirist dirast yani emel el-sawab yani. Tu dibêjê dirox ew rox ya û ereba berî 1200 salî birine û ji hingî de jinaşî çavê me çûye got dibêjê yatîke min teref lisani helaweten ve yerûxu anke kema yerûxu the'leb. Ya û niha ferhengê kurmancê vekê tu ferhengekî ji wa de nabînê rox derewa rox ya ya û rox kurmanciyê ya û bixine ferhengê de ya û. Ê baş tu tu ka tu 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 û parêz we kezeba min reş kirî pêrêz. Tu Yasir Ilyas û pêrêz Amîdî navî ez nizanim hîna çî. We kezeba min reş kiriyê. Ê çima hûn tişkî wilo nakin wilo tewsîq ji pê vê nivîsandinê te li ser Facebook nivîsand. Çima? Ez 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 te qut nakim bes yanî min ez ez siyasekî de bûm min digot me nav li xelkê kirine niha xelk hate dibêjine me hûn kî ne. Ya û kî ne û kiyan ji zimanê me ye ya û kiyan wextê wextê însan kiyanê xwe çê dike kiya xwe çê dike yanî yanî pênasa xwe çê dike yanî yanî kewna xwe çê dike ya û pişteqaliyê kewn û kiyan hemû kurmancî ne. Wextê ew tê niha ya ez ê tesîl kim ve her du gotina ji bo ji bala xelkê neçe û tu kes bîr nekî. Gotina ereb gotina kurmancî ye. Gotina bedû gotina kurmancî ye me ev nav li wa kirine ne wa li xwe kirine. Xelk nava li hevdû dikin ne ew tên tî navî li xwe dikin. Eslan ew ji bedawetê baz din yanî ew bedûn û ji bedawetê baz din û bi me ve dileziqênin. Ez ê niha bedaweta wa li wa vegerênim bi wa ve leziqênim û bê dijminatî yanî yanî bi ilm û lîngwîstîkî bi gostanîk yanî. Ji ber fi'len ev tiştê ku em hes dikin ser Facebooka û ser ser sosyal medya yanî em merezî bûne ye. Yanî gotina bedû ji ba daw hatiye. Te herê Google tu bigehgilênê gehgilandin kurmanciya geh gotineke yanî zemen û cih zemen û cih. Gilandin yanî zîvirandine bi kurmancî. Wextê tu digehgilênê tu dizîvirênê yanî. Here ser Google û bigehgilêne. Lê bigere bêje çi di meyzek hene. Meyzek ew tiştê ku di tiştekî de beloq bin û bihêlê ku tu lê meyzênê ha ew kurmancî ye ew nê ew meyze ne ew nê. Tu çi di tiştê beloq û bel hene ku beyaban yanî sehra yanî yanî pê werê naskirin ew du tişt in. Baya û daxa tavika tavik yanî germe hor areta hor ar hor ar ku heraret di erebî de. Hor tavika ar arandina tavikê yanî leheva wê ye yanî. Ew hor aret û ew bayê ku tim di beyabanê de heye ew te'riye û tecwiyeyê çê dike. Te'riye û tecwiye yanî axê nahêlê kevirê binê erdê derdixê îda tecwiye dike te'riye dike wa difetkitênê wa dike qûm wa dike reml. Ha ew menax ew dibe badaw daw daxe yanî tavike yanî. Piştre gotina ereb me gotiye arba ar ew jî şewata tavikê ya ji ber tavik tê de gelkî dijwar e dijwar e. Ew ar ba ya û dîsa ar ba tê de ye her du her du meyzê meyzê ê esasî ê heyewî ne heyewî ya û gotina heyewî kurmancî ye. Heye wî niha ez bêjim ev filan tişt heye wî ya yanî heya te ser disekine yanî yanî te hebê yan tu nebê bi îngilîzî dibê to be or not to be ev gotin hemû kurmancî ne yaw ev gotinê kurmancî û felsefa avistanî û zeredeştî û ew dîroka me ku niha ketiye bin axê de û 1400 salê waya em dûrî kulturê me xistine ji bo xatirê ku em çavmûsî bimînin. Ev got felsefa ev bengeh bengeha kultura cîhanê tev de ji gotin û felsefa kurmancî hatiye tev de û hemû jî hatine dixwazin ku vê vî tiştî tamar bikin. Dixwazin tamar bikin. Vê ji şêxekê vir derdikeve, malak li vir derdikeve, olperestek ji vir derdikeve. Em nizanin em hemberê kê bisekinin û hemberê kê nesekinin. Em nizanin derbe ji ku dê ji me re tê û ji ku dê ji me re nayê. Yanî ji hemû aliya û ji hemû ciha ve derbe li me dikeve. Tu derketî çawa Saz Elî? Ê erê mane berî salkê salkê ez dîsa ez te bi hev re peyivîn em axivîn. Zor ew ka ez ez aciz bûm xutê me ew Kemal li Baranî behsa ez gelkî aciz bûm ji ber lo tu bide xuyayê ku ez aciz me. Ê erê çima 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 hûn dernakevin mane min ji te re got me got ew strana dibê Kurdo xwe bigire girê ne ew ew lo germ dike me re germ dike. Kurdo min got kam em pişta hevdû bigirin ne yek tenê mesela Elî derkev û bipeyîv û bipeyîv û peyv Yan yekî din em ka hemû gelek derkevin yanî tu parê pêrêz ê hûn çi dikin? Kurdî xalo ey min jî ji te re got mamoste Yasir ma ma. Dengê xweşiyan diriya te re ji ber ku ji ber ku şewa te yanî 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 çi dibêjinê de honame honame yanî hosrawa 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 meşhûra honawa hon navdar e yanî. Yanî bala xwe bidinê de yaw yaw dibêje xurûb û şirûq yaw şirûq jîroka jêroka jêrok şirûq jêroka jêrok xurûb xorave xorave ave yanî rehîle rehîle yanî ro ava dibe yanî dikê yaw vet kurmancî de li halê xwe ve tenê di kurmancî de ev niha hatine gotinê gotina çê dikin dih dih deng tê de ne yaw zimanê cîhanîkî Zimanê mileta bi deh sewta na nabelişê nabelişê bi sewtekî dibelişê bi nîv sewtê dibelişê. Yaw vê di kurmancî de bes vê tenê dîtine. Vê wextê tu dibêjê çav ça ça ew ça şey e çey e ça di kurmancî de şey e. Wextê tu dibê çav yanî ew şeyê ku tu pê viyê dikê. Çav vî vî. Yanî heta cem cem kurmancê me mentiqa aliya mentiqa koçera dibêjin feka feka ji veka hatiye veka veka yanî bibîne ketiye îngilîzî de bwa bwa vision vision yanî roya bwa video bwa video bwa view view yanî muracaa ew di kurmancî de ji felsefa me birine yanî ya wextê ew ve Wextê ku tu a dixê pêşiya wê de a li nefîye di pehlewî û avistanî de yanî ava dibê, direhilê, diçê yanî. Ji ber wilo gotinê tavikê hemû di kurmancî de mena wa tên mena dîtinê. Ji ber ku însan nikarê bibînê bêrehnik. Ji ber wilo ez navê lempeyê ez min ez min ev lê kiriye ez navê dikime balpik. Weke îngilîzî wextê dibê bulb, bulb di îngilîzî de. Ji ber ku ku tu werê metbexa xwe û reş bê, tarî bê, tu lempeyê pê nexê tu nikarî bibînî. Ji ber no lempa bi kurmancî lazim e navê balbik bê. Ya ewa balbik. Di îngilîzî de bulb a. Yanî miletê dinyayê fêde ji felsefa zeredeştî kirine bes me fêde jê nekiriye. Wextê tu tê vî tenê di kurmancî de yanî vê jî ne yanî ru'yeyê yanî. Ji ber wilo di Avista de nevî û neviya yanî yanî telaş e yanî winda bû. Çû yanî yanî hew xuya kir. Ew neviya yanî neveha bû neveha. Di erebî de bû ne bû nake veneha efwan yanî minegira veneha veneha yanî nema çû yanî. Ketiya erebî de bûa fena. Ketiya îngilîzî de bûa vanish. Ji ber ku ve dîtina Wextê ku ve tu ne nefî pê ve dikê yanî dîtin nema yanî çû telaşî bû yanî laşeha yanî laşeha û neveha û veneha hemû yanî nema yanî ji ber wilo em wextê em tên şê şems şem kurmancî şem kurmancî ji ber wilo şê jî kurmancî de jî dîtin e. Şê tenê bes dengê şê dîtin e. Ji ber wilo em kurmancî, kurmancê me heta niha li Qamişlo dibêjin Ayşe. Ay çav e, ketiye îngilîzî de ya û kurmancî de cem me heye. Ya û ji ka ji kengî ve li cem me ye. Ayşe yanî ay û şa. Temamen weke çav, çav yanî ew çi şey e, çê ku tu viyê dikê yanî. Viyê dikê yanî tu dîtinê dikê yanî. Te bala xwe dayê de çawa. Ji ber wilo gotinê tavkê hemû bûne bi mena ru'yetî. Tê bi kurmancî daw fi'lê ru'yetê çi ye? Dîtin, min dît. Ji ber ku rehlik çavê te dicê heta tu bibînî. Ev felsefeke gelkî kûr e. Gelekî gelekî kûr e ev nê. Ê ku ziman û şaristanî û kultura bengeha bengeha kultura cîhanê danîne ew bav û kalê me bû. Bav û kalê me bû ne ti kesî dî bûn. Ne ereb bûn, ne tirk bûn. Yanî ez ê çi bêjim û ez çi nabêjim yanî şe şe yanî kurmancî min dibê ay şe ji ber wilo şo kurmancî ye dibêje ez Mamoste mamoste çima tu dibê kurmancî ne kurdî? Çima tu dibê kurmancî ne kurdî? Belê belê. Kurdî kurdî. Ne. Ev gotina erebî ya, gotina erebî ya êlek me heye li hêla aşîta navê erebî ya yî. Bi xwe mamoste Bradost Mîtanî min vîdyek jê xwe ser erebî ya û ji min şand wî jî di vîdyo dibêjî dibê mîdîya mîdîya ta go li ser kurdê li başûrê Kerkûkê digotin erebî yan bedû yanî erebî. Erbana ew nê erbana ji beyabanê ne yanî beyabanê ew cihê ku ji ba û dawê pê ve tê de nîne ji ba û tavikê pê ve tê de nîne ew ew gotinê me hemû bengeha felsefay cîhanê ne wextê ku wextê ku tê yanî ez ji kî ji alî bi weriyê de ya û niha ew ma mentiq li cem wan hebû gotina mentiq ji ku anîne yanî ew ew mentiq cem wan hebû qey. Na. Yaw mane aqil e di avista de mane mane û man tefkîr e ê û man tefkîr e û aqil e û canibî ruhî ye ji însan ji ber wilo mênog heye û madog heye û madeg heye û maneg heye û gennag mênog heye yanî ew eqlê fasid gennag heta nav zimanê me de ye genî yanî. Rast. Yanî min dixwest ez çi bêjim min ji bîr kir yanî. Ser a ser ser mantiq. Yaw man toka man toka man eqle û tok û û têl û û tor. Tor di kurmancî de maye û têl di ziman nedî de heye û û tok jî di îngilîzî de heye. Tok û têl û tor. Yanî ew ketiye historî de his historî. Torî heta ne ereb dibêjin cibna tarîhum û cabû tarîna. Yanî ew tarî sersere ye sersere. Û yanî tor sersere ye dibêje em ketine tora filan kes de ne şebeke ye ne şebeke ye tor yanî sersere ye sersere sersere ziman e. Ji ber ew mantoke ji ber terîfa mantiq çi ye ew ştexaliya ku li gorî li gorî qewanîn û destûra eqil çêbê. Ji ber tiştexalîkê bêje dûrî eqil bê tê bêje ne mantiqî ye ew mantoke ew nê û nefs jî ev nê ketiye Gotina menhec de, hec di avista de yanî to follow, min bi îngilîzî tercemeyê xwendiye. Hec û heceytê to follow yanî tu berê xwe didê tiştekî. Tu hecayî tiştekî yanî te berê xwe dayê de. Kurmanciya kevn. Û ew menheca ew nê. Ew jî ser nefsa qiyasê çêkirine yanî. Yaw di tiyê de wextê ez hemû ev zimanê erebî deqekî, Deqekê ha, deqekê çi ye ser qemçika zimanê kurmancî paya nebûwa û dibêjin ême em siyaqekî tarîxî musteqîl de çêbûne û nefsa xwe ser me mezin dikin û me tine dikin. Dibê hûn qurbat in, hûn newerin, hûn zem çi ne. Ya baba, ya çavê min, miletekî ku 5000 sal bi pêncî împeratoriyate çêkirine me sêr bi şerê dinyayê me kiriye, me bi Yunana re kiriye, me bi Ewropiya re kiriye, me bi Bîzanta re kiriye, me bi Roma re kiriye. Ti kesî newêrîbû nîzîkî împeratoriya me bibê. Em serê wê bûn û serekê wê bûn. Em me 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 dinya tev de keyser kiribû. Wextê wextê taqa keyser kesro keyser keyser nesr e nesr heta gotina ser nesr jê hatiye kurmancî de berê jê hatiye serbûnê heta naya kurmanciya nû jî me serkeftin anî û keyser key qiyadeye qiyadeye ketî erebî de bo qiyada ketî îngilîzî de bo guidance guidance ya em dibêjin Keyis Axa Key Xasro Key yanî El-Qaid El-Zeîm El-Muntasir El-Galib El-Mutegelib ew keysera ew nê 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 ev edat ya avistanî ye xwedê dibê. Ew dibêjin zimanê me semîtîk e. Va gotinê xwe tev te ji zimanê me yanî her gotineke wanê du parçe yan sê parçe gotinê me kurmancî tê de ne. Û hê hatina şev û roj xêva dikine va. Qîma me nayê. Ez diçime Lîsan el Ereb dibêje hadihi imraetun şinziyanetun we kunziyana. Yaw min lîsan min zimanê ereba pênc sala xwendiye li cema. Min salekê doloma jî risate çêkiriya. Ez weke yek ez sekinim ez fikirim ez bêya û şinziyan û kunziyan ev gotinê wilo dirêj ereba ji ku aniya. Dibêje hiye el mer'etu seyyi'etul xuluq. Yaw gotinek zimanê ereba de çê nabe terîf tu tiştekî terîf bikê. Çê nabe ji ber gotin di erebî de xwe terîf nake. Xwe terîf nake ebeden. Ez ez dixebitim ez difikirim ez sergêje bilim geran yanî. Eslê wê çi ye? Jin ziyan e. Jin ziyan e kirine şin ziyan e û bin ziyan e. Bin ziyan e elel îtbaa li gorî zimanê ereba. Te bala xwe dayî de. Erê bi wan nema hat dirûtin jî hema ji xwe re gotine ku lo nêzîkî wê çêkirin. Erê dibêje yanî yaw yaw heta heta mê heta mê yaw me got mê ji ji navê aleta ji navê aleta mê me got em em dibêjin niha em dibêjin mê ne erebî ye. Mê eslen di avesta de qiyas dikê dipîvê yanî measure ketiye îngilîzî de got measure yaw di avesta de ye. Yanî ew mê yanî li gorî felsefa me ya avistanî divê bikeve pêşiya navê aleta de. Ji ber ku tu çi aletê îstimal kî tu tu bi dimensioneke muheded îstimal dikî. Yanî bi ebad dimension ebad ebad yanî tu piçekî zêde bi vî alî de bê bi alî dî de bê piçekî zêde wext tê de bêlê wê şikê wê qurifê wê xirabê ji ber wilo navê aleta hemû berê me kurda me mê dixiste pêşiya wê de min şar ne min şar e mê şer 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 qutkirine bi kurmancî ketiye bo şûr bo şûr di kurmancî de ketiye îngilîzî de bo sword fi'lê wê ketiye îngilîzî de bo şirêd şirêd yanî qut kir yanî. Heta ketiye sharing de û muşareke di erebî de. Wextê tu muşarekê dikê ez dibêjim ez ê ez ê bi te re vê sêvê share kim yanî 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 tê qetekî dibê ez ê qetekî bim. Em ê gotinê share kin di qeba xwe de tê hinekî biştexilî ez ê hinekî biştexilim. Ew sharekirin e, sharekirina kurmancî ye ew ê. Ew ketiye erebî de bo muşareke. Şerîk, muşareke, sharekirin. Heta di palewî de şemşêr. Yanî şemşêr yek ji navê şûr e. Şemşûr wextê dibêje ez ê filan filan mijarê bi te re şemşêr kim tu ne şaşî yanî tu muşareke dikê yanî. Yaw ferekin zimanê xwe ferekin ferekin. Vegerin meyzênin di wa kitêbê me kevin de Avista deh cara ji Quranê meztir bû. Yanî tiştek li dinyayê nebû me nav lê nekiribû. Yaw mane yanî yanî komînê me ê kurdî em komînekî Heta gotina zîraet yaw yanî em yanî komînekî zîraî bûn, tîcarî bûn, sînaî bûn, komînekî eskerê me, leşkerê me hebûn, împeratoriya me hebû, felsefa siyasî cem hebû, felsefa exlaqî hebû, felsefa fîzya hebû, kîmya hebû, hesab yaw hesab çi ye hesab? His ab e, his ab. Ab yanî ad e, ad di îngilîzî de, ketiye îngilîzî de bo ad. Ab û az kurmanciya kevn de Ade ade yanî tê yanî tê kê dixê ser de kê dixê ser de herga ew dijma dijmara de maye di nimra de maye tu dibêjê 11 yanî yek az deh bû 11 yek az deh bû 11 do az deh bû 12 sê az deh bû 13 ew his ab his yanî ilm û merîfet e his. Gotinek Hindoewropiyek kevne kevne û gotinek Îranî ye û gotinek Kurmancî ye ne gotinek Semîtîk e. Ne Semîtîk e ne Erebî ye. Ji ber wilo hisab du gotin tê de ne his û ab. His û ab. Tirkî Îngilîzî de his bo sense sense ew sê. Yaw em nizanin yanî hemû tişt kirin. Ez diçim Google wê bêje wela mesela yaw henekê henekê xwe bikê dikin ji ber ji ber millet cehil heye yaw gotina cehil çi ye niha tiştekî got ez cihê te de bihêlê nehêle got pêşkevê ew ew cehil e cehil cihêl e te cihê te de dihêlê nahêlê got tu pêşkevî. Ew nê çavê te xwe baş dike yanî dikeve bara te û dinyayê û cîhanê de û dikeve bara te û zantê de nayê ku tu tiştekî fêm kî. Ew cehêl e, ew nê cehl e. Û îlim, îlim ji al hatiye. Al, ala tava felsefa zerdeştî de ye ala tava. Yaw al yanî bilind e, bilind e. Ji ber wilo alem bend di kurmancî de al e û ew al nefsa wê xeberê bo Allah û bo Allah û bo bo alien di îngilîzî de yanî kaînatê fedaî. Yaw gotina al felsefa avistanî ya zerdiştî de gelekî gotineke mezin e yanî al. Yanî got ketiye Adolf de di îngilîzî de yanî ketiye Alî bo Elî di erebî de bo Elî. Bo al ew ala ku aîlet jê tê yanî al alaqet al aîlete û usrete zimanê me kevn de al yanî bije alê filan kes yanî yanî alê filan kes bo aîle aîle ketiye bo aîle di erebî de û bo ehl bo ehlew ehlew di palewî de û di avista de yanî musteheqa te ahlewî ji filan tiştê re yanî tu salihî jê re tu cedîrî yanî Yaw em ê çi bêjin em çi nabêjin ma çi ne hatiye terîfkirin û çi nehatiye terîfkirin. Heta gava ku miletê me wê bi vî zimanî xwênin wê mêjiyê wan tişe jehr bê, wê tişe zeqûm bê. Wê tişe jehr bê ji ber nikarin tiştekî fêm bikin. Wa tarîx bi nerîna xwe, bi dîtina xwe, bi çavê xwe danîye li gorî Berjewendiyê xwe danîne. Di tiştekî de rastî neştexilîne û tu di kitêbeke wa vekê bawer neke ku tiştekî rastî tê de hebe. New tiştekî bawer nekin, bawer nekin. Belê. Dijminê te tiştekî naxê nav te de ku berjewendiyê te tê de bin. Vêna serê xwe bavêje, bavêje temamen bavêje yanî. 100% û tişkî wan rast in ji pêvî derewa ma ku hatin tiştê bin erdê û ser erdê û her tiştê me heya cilê me cilê me rengê cilê me dizîn. Yaw yaw ez ê çima Google bibêje navê navê kewkebekî kirine muşterî. Yaw muşterî yaw ez ê jê pirsim ez ê bê çima we navî kiriye muşterî we ji te re aniye yanî yanî ji firotin û yanî kirînê we aniye dibêje lî ennehu yestecrî fî meşî yanî yusra yanî ev ev kewkebê muşterî ku milyarê milyarê salê rehnikî dûrî erdê ne û yanî di nav we de bû we dît ku baz dibe yanî wexta yaw derewa dikin yaw muşterî ji muş dorî hatiye kewkebekî xazî ye ji muş dor hatiye muş dor ya wê bêje merîx wê bêje mewlo ev nav erebî ye ji ber ku mewlo ev nav lê kiriye yaw li henikê xwe bi kê dikin yaw mor axe kewkebê sor e bi kurmancî ye navî ne. Mor axa, mor ax. Murcan kaînatê behrîn e, wê bêje ev nav erebî ye, wê munafesa me ser kin. Yanî wê bêje wela yaw ev gotinê hero di erebî de nîn, yaw we sed nav li remlê kiriye ji ber ku reml cem we heye. We sed na we hezar nav li ko li kon kiriye ji ber ku kon cem we heye. We hezar nav li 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 devehê kiriye ji ber ku deveh cem we heye. Bes ya çavê min ev ev qa gotinê hedaretê cem we nebûn ya çavê min. Wan hedaret ji me re neaniye, we hat û we tiştek neda me, we ji me stand ya çavê min. Ê baş çima tu ji me re xelekek erebî zimanê erebî çênake? A kurdî ana vêya ku kurd li te bihisin wek ana te got his yanî bibihîsin wê kurd meşneqa te dînin bi rastî. Ya ew murcan, Gelek kurd. ew murcana ku lu'lu'ê sor derdixê Bi hezarê sala tefaulê bi avê û bi enzîmata û akzîmata re dike heta ku ew murcan çêdibe derdixin diçin dibine sedefe sor in sor in ew mor can e bi kurmancî ye mor can can kain e kain yanî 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 Ê bê wela erebî ye û zehf çi. Em ê çi ne çê wê bê erebî ye. Em ê xwe xwedê ereb e. Filan tişt ereb e. Kewn hemû ereb e. Weke Kemal Lebanî îro digot miletê dinyayê hemû hemû ji ereba derketine. Ya çavê min yanî em Ê baş baş baş. em Baş. cîtûne hûn yekin yanî. Mamoste. Yanî gorî yanî Ma gorî sulalata em cîtûne yanî cîtûn vegerin ê ê heftî û ê ê somerî ê kevintir ê we ê 10,000 sal in ê me ê 20,000 sal in ya çavê min. Ê mamoste can, ana tu wilo dibêji, va tu dibêji, va deh kes li me gudarî dikin, deh in û tî û ez im, tev me bûn 12, vala yê. Ji me re fermo ki vîdyekê çêk bi van gotinê xwe, bi zimanê erebî û ez ê bela bikim yaxî. Hûn nakin, ne tu ne pêrêz hûn nakin. Ka bike fermo ke. Vîdyekê çêk ji birayê xwe re bişîn, ez ê vî vîdya te bela bikim. Tesîla gotina, tesîl el kelîmat el kurdî ya nimûne. Û tu tê di azad e, tu çi bêjî bêj û zimanê te yê erebî xurt e ji xwe karê te yî. Fermo ke bela bike ji ber ku vêya ez nahêlim. Ez ê vê vîdyo belkî ana bikim taybet xas. Î çêkê. Me behsa çav kir ya û. Cefn, cefn erebî ye. Yaw cefn ji çavîn hatiye. Çavîn în di kurmancî de îna e. Yanî çi dera ku tu tiştekî dixê de di kurmancî de în e. Ev nê divê vegerê kitêbê berê bixwînê heta hûn fêm kî zimanê kurdî çilo çî bûye. Ew în wextê tu tu hêka dixê derekê de ew hêlîn e, hêl în e. Wextê tu kayê dixê derekê de dibê kad în. Kadîn, em dibên kadîn e. Rehmet lê û bavê te. Ew cav, cavîn bû cefn di erebî de. Rast e ne rast e? Rast e 100%. Ew kortika ku çav dikeviyê de ew çavîn e ew nê. Çavîn e. Çima ferhenga kurmancî de nîne? Ê ne ew bi xwe gelek ji wan ji ber ku piraniya wan zimanê pehlewî nizanîbûn, nexwendine, nedîtine. Pehlewiyet dîtibana wê gelek tişt ana zanîbana. Dîsa dubare, dubare ez çi ji birê xwe re bêjim. Fermokê, fermokê vîdyek wisa çêk, wilo çêk, werê, halo çêkê û bi erebî bipeyîv, biaxiv. Bes nebê kurmanc, kurmanc, bê kurd. Tu gelkî dî dibê kurmanc. Em zarwê macan e bi navê me ve, bi navê me ve li yanî zeliqiye yanî. Erê. Em kurê macan e, ma em ji maca hatine, ma em ji kê hatine? Ê erê lê em bi bi giştî kurd in ji ber ku soran hene, lor hene, kelhor hene, em bi Û em zaza. tirk de jî, em wayî jî, em hemû jî zaroyê macan e. Em zaroyê wa macan e ê ku cara yekemîn û pêşî li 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 mîzo yanî ew ew mintîqe çima berê digotinî Mîzopotamya? Mîzo mîdya ya gelek manî wî hene. Mîzo mîzo yanî yanî navîn e yanî mutewessit yanî mîzo. Yanî ketî îngilîzî de bûye middle, ketî erebî de bûye metedil yanî di nêvî de ye. Metedil erebî de yanî di nêvî de ye. Yanî heta het heta di ferhenga pehlewî de dibêje dibêje Mazrade Mazrade yanî yanî mutewada yanî yanî mutewada ê mutedil ew modestî ji îngilîzî de jê hatiye. Xwedê tu mutewada bê ne tu nefsa xwe zelênî û ne tu xwe nefsa xwe mezin dikê yanî yanî ne ne tu pivingiyê dikê bi banî de diçê û ne tu bi xwar de xwe bi axê de dibê. Tu di nêvî de dibênî ew modestiyê di îngilîzî de Mazrade di pehlewî de Mîzo û medaya, medaya di nêvî de ye, medayo di nêvî de ye, tev de jî em vegerin, em zimanê xwe xwedî derkevin, em em tiştê xwe ji nav hevdû derxin, em yanî Suqrat û Aristo wanê digo digo erif nefsek bi nefsek xwe bi xwe nas ke yanî go em ne ji xwe bin û bi xwe û li xwe bin em ê ne bi xwe bin yanî ew nabêjine me em kî ne me ew ê bêjine me em kî ne. Belê. Pêrêz dibê Mîzobotamya Mîzobotamya got heta niha Mountain bijî. Kotî kotî rêzan kotî baş spas ji we re yek bi yek ê go heta niha ma me dirêj kir rêz û silav hûn bimînin di xweşiyê di şeva we ma xweş.